Vê furqetê ebter kirîn. Feryad ji destê furqetê jar û daîf û zer kirîn. Feryad ji destê furqetê pir zer kirîn wek zêrî mam. Çavên du lutfî pîrî mam. Daim li rê çavnêrî mam. Feryad ji destê furqetê çavnêrî reftara te bû. Muştaqê gul zara te bûm, lew dûr ji dîdara te bûm, feryad ji destê furqetê, dûr bûm ji wê reft û çûnê, wan işweyan guft û kenê. Nayên bi çavê min dinê, feryad ji destê furqetê. Dinya bi min mij û xumam. Xew li çavê min bû heram. Umrek bi vî halî hemam. Feryad ji destê furqetê. Saet li min têk salî bûn. Daim li ser wê falî bûn. Herfên dihatin dalî bûn. Feryad ji destê furqetê. Îro tenê derhat elêf. Me'na diçû bejna şerîf. Ya xare lê kem xew qedîf. Feryad ji destê furqetê. Vê furqetê dil şewitand. Cerhên qedîm dîsa kewand. Şîşên di sor tê de tewand. Feryad ji destê furqetê. Daxên me dîsa reş kirin. Yek yek ji nû atêş kirin, lê zêde 56 kirin, feryad ji destê furqetê, sewda û sews û gêj kirim, pir her di dil xûnrêj kirim, çendan weh bûm lê gêj kirim, feryad ji destê furqetê, billahî ji nale û zariyan, gezmên di wan xummareyan. Xew nakirîn şeftareyan, feryad ji destê furqetê. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî ev xelek ya 38 yê perçê yekem ji pirtûka El Eqd Cewherî ya Mela Ehmed Zivengî dilovaniya Xwedê li her duwan be bi xwe pirtûka El Eqd Cewherî şîrovekirin bi zimanê erebî ye. Min wergerandî zimanê kurdî ana ez ê şîrovekirina gotina bêjim, Ebterkirîn me ji berketê qut kir. Feryad hewar e. Jar nexweş û zirav e. Pîr mamoste ye. Reftara te çûna te. Dîdar, dîtin. Reft, çûn. Eşweyan, delaliyê. Guft, peyvîn. Têk, hemû. Fal, bi xwe gotina fe'l e, ne zimanê kurdî ye, zimanê erebî ye. Dalî bûm. Şensê min xwar bû. Xarê perçeyê yan topê qumaş. Xwe xarê gotinek ne kurdî ye. Kemxe rengek ji herîrê. Kemxe rengek ji herîrê. Qedîf ew jî top û qumaş e. Dax cihê şewatê ye. Atêş agir e lê ev bi zimanê farisî ye. Sewda evîndar e. Sews ji wiswasê hatiye. Zare bankirin ji êşê. Zare dike ban dike ji êşê. Gezme tîr e. Xummareyan çavên mest in. Ana wateya van 11 malika dibêje, Dûrbûna te min ji berketê qut kir û min nexweş hişt û min nexweş hişt. Hewa ji vê dûrbûnê. Ev dûrbûn laşê min zer kir, mîna rengê zêr û her çavên min li riya te ye û dilovaniya te, li hêviya dilovaniya te ye. Ez gelekî li hêviya derketina. Te me ji qesrê. Ez mam ber ku ez dixwazim gulê gulîstana te bibînim. Hawar ji vê dûrbûnê. Ez gelekî dûr mam ji derketina te û kenê te bi evîndara re. Ji ber vê yekê cîhan ji çavê min derket. Li ber çavê min cîhan mij e, gava tu nebe û xew li min tune û ez emrekî bi vê rewşê mam. Her dem gerek dûrî te bû bi qasî salekê û min hêvî dikir te bibînim. Lê fala min timî wek tîpa dal bû yan erebî xwar bû tîpa dal xwar e. Lê îro tenê fala min bû wek tîpa elêf rast û min bejna nazik dît bi wî kirasê herîr yê bi zêr neqişkiriye. Hewar ji derdê dûrbûnê. Ev dûrbûn min şewitand û birînên kevn bi agir kewand û şîşa sor di birînan de qewand. Cihê kewan dinê reş bûye û berdewamiyê dûrbûnê bi agir 56 caran dîsa kewand, ev dûrbûn min gêj û taswasî kir û xwîn li dilê min pir kir. Rast e berê ez wilo bûm ji dûrbûnê lê ev rewş pirtir bû. Ji berdewamiya dûrbûnê ez bi Xwedê sûn dixwim. Ji pirbûna êş û hewarê û derbên tîrên çavê yarê ranakevim. Di van şevê dirêjî tarî îja hewar ji derdê dûrbûnê. Ev şîrovekirin bû cara dawî ez ê bixwînim. Vê furqetê ebter kirîn feryad ji destê furqetê Jar û daîf û zer kirîn feryad ji destê furqetê Pir zer kirîn wek zêrî mam çavên du lutfî pîrî mam Daim li rê çavnêrî mam feryad ji destê furqetê Çavnêrî reftara te bûm. Muştaqê gulzara te bûm, lew dûr ji dîdara te bûm, feryad ji destê furqetê, dûr bûm ji wê reft û çûnê, wan işweyan guft û kenê. Nayên bi çavê min dinê, feryad ji destê furqetê, dinya bi min mij û xumam, xew li çavê min bû heram. Umrek bi vî halî hemam feryad ji destê furqetê Saet li min têk salî bûn daim li ser wê falî bûn Herfên dihatin dalî bûn feryad ji destê furqetê Îro tenê derhat elêf Mana diçû bejna şerîf Ya xarelê kemxew qedîf Feryad ji destê furqetê Vê furqetê dil şewitand Cerhên qedîm dîsa kewand Şîşên di sor tê de tewand Feryad ji destê furqetê Daxên me dîsa reş kirin, yek yek ji nû atêş kirin. Lê zêde 56 kirin, feryad ji destê furqetê, sewda û sews û gêj kirim. Pir her di dil xûnrêj kirim. Çendan wehbûm lê gêj kirim, feryad ji destê furqetê, billahî ji nale û zareyan, gezmên di wan xumareyan, xewna kirîn şeftareyan, feryad ji destê furqetê. Ev helbesta wî bû bi hêvî min ku bi dilê we be, ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.